ji daristana şîrîn poşmaniya mar. Çîroka poşmaniya mar. Mişk zûriyan, gur giriyan, şêr tirsiyan, kêzî qîriyan, hirç firiyan, çûk meşiyan, ez û tu bi vê çîrokê keniyan. Li nava diyareke xweş û xweş, dûr û dûr daristaneka pir taybet hebû. Navê wê daristana şîrîn bû. Hemî ajalên wê pir delal û şîrîn bûn. Ji hevdû pir hez dikirin. Ji ber vê yekê periya daristanê hîva, daristana şîrîn xweştir kiribû. Darên wê wermê we digirtin ku êdî diweşiyan erdê. Çemê wê werdelal di herikê mîna lorînekê. Daristan bi vê lorînê diket xewê. Kes birçî û tazî tune bû. Jiyana wan pir baş dibû lê. Demek pirsgirêkekî çêbûye. Lêbelê rojek ji rojan, marek bi fen û fûtan ket nav wan. Lêbelê rojek ji rojan, marek bi fen û fûtan ket nav wan. Mar dixwest hevaltiya wan xerab ke, da ku daristan jê re bimîne. Mar dest bi planên xwe kir, goga kergoşkê bi diranê xwe teqand û jê re got: hevala kergoşkê. Xilt goga te teqand. Min bi çavê xwe dît. Kergoşkê jî jê bawer kir û bi hevala xwe re şer kir. Hêdî planên mar diçûn serî. Bi derewên xwe hevaltiya wan xera kir. Her kesî bi hev re şer dikir. Mar jî li wan temaşe dikir. Kêfa wî dihat û digot: çi xweş, êdî kes ji hevdû hez nake, bawer nake. Kes ji hev bawer nake êdî. Hindik maye daristan ji min re bimîne. Piştî ku ajalan dev ji hezkirinê berdan, pêrî hîvayê jî ew ceza kirin. Lewma darên wan hêdî hişk bûn. Lê evî tiştî bala kesekî nekişandibû. Ji xeynê kund. Kundê zana li ser dara xwe her tişt dîtibû. Kundê zana çûn cem hevalên xwe û got: hevalno, hûn nabînin daristana me di çi halî de ye? Êdî baran nabare, ava me pir hindik maye, darên me hişk bûne. Wisa biçe em ê jî birçîna û tîna bimirin. Ma hûn nizanin çima wisa bîye? Kundê zana wan şîret bike. Ka dibêje çi? Ajalan dev ji şer berdan û gişan bi hev re bersiv dan. Na, em nizanin. Lê bisekne tu rast dibêjî. Îro çend rojin tiştek tune ye em bixwin. Em naxwazin bimirin. Ji bo Xwedê bêje çima wisa bîye? Kundê zana bersiv dan. Bi hevaltiya me perî hîva pir kêfxweş bû. Lewma daristana me her roj xweştir dibû. Lê mar hûn xapandin. Hevaltiya we xera kir. Min bi çavê xwe dît mar gogê teqand. Lê we ji hevalên xwe bawer nekir, ji derewên mar bawer kir. Karî rûnê? Av tu eşt av. Perî hîvayê jî hûn ceza kirin û daristana şîrîn hişk û ziwa kir. Gêrik got: ez ê mar gez bikim. Mişk got: ez ê bi teriya xwe lêxim. Ajal diqîriyan: haydê em herîn mar bikujin. Kundê zana bang kir: hevalno bisekinin, planeka min a xweştir heye. Pêşî hevdû hembêz bikin. Yani ji ev hez bikin. Yani xwe çêzeb bikin, ehval xwe çêzeb bikin. Hemî ajalên daristana şêrîn hevdû hembêz kirin. Perî hîvayê jî daristana wan wekî berê şîn û xweş kir. Paşê ajalan gotin:
Kunde zana jmere plana xwe bibêje em çi bikin? Kunde zana got, li min baş guhdarî bikin. Van rojan mar serma girtiye. Nexweş e. Hevalno, wî tenê nehêlin. Jê re şorbeyeke germ çêkin û jê hez bikin. Ez bawerim ku ew ê mar poşman bibe. Em ê dîsa lê binêrin eger derewên xwe dewam bike, em ê wî ceza bikin. Em ê wî cezayekê pir mezin bikin. Pir. Ajalan bi gotina Kundê Zana kir, gêrîkan êzing kişandin, tifik dadan, mişk şorbe çêkir, xilt û kergoşkê jî şorba germ dan mar. Bi rastî jî mar poşman bibû. Piştî ku mar baş bû, wî bangî ajalan kir, li xwe mikir hat. Hevalno, ez bi niyeteka xirab ketim nav we. Lê we ji min hez kir. Bi xêra we rehet bûm. Ez pir xemgînim, lêborînê dixwazim. Eger hûn lêborîna min qebûl bikin, ez ê li daristana we bimînim û bibim nobetdarê daristana Şîrîn. Ez nahêlim tu kes zirarê bide we. Ka hûn çi dibêjin? Ajal bi hev şêwirîn û hilbijartin kirin. Gotin, ê ku dixwaze mar bimîne bila destê xwe bilind bike. Her kesî destê xwe bilind kir, bi hev re ji mar re gotin, hevalê mar, em li te borîn, me te bexşand. Êdî tu jî ajalekî daristana Şîrîn. Bi hezkirin û xweşî di nav me de bijî. Her bijî daristana Şîrîn, her bijî. Dengê kêf û çepkên ajalan, diçû asîmanan, rehmet li dê û bavê guhdaran. Di vê çîrokê de sê pirsên min hene, ez ê her sêya ser hev şita bipirsim, tu bersiv bide. Pirsa yekem, mar çima hat daristana Şîrîn? Pirsa duyem, ajalan çima bi hev re şer kirin? Pirsa sêyem, mar çawa poşman bû? Van her sê pirsa tu dikarî bibersivînî. Pirsa yekem mar çima hat daristana Şîrîn. Mar çima hat daristana Şîrîn. Çima hat? Çünkü dixwaz hevalcawan xirab ke, o ajal ji hev hez nekin û daristan tev jêre bimîne. Ajalan çima bi hev re şer kirin? Çünkü ji hev bawer nekirin, ji mar bawer kirin. Vira nekirin, ji mar bawer kirin. Aferin. Mar çawa poşman bû? Alî wî kirin, wî mesela wî ev ji nexweşxiyînê xilas kirin. Aferin. Te ji vî çîrokê tev çi fehm kir? Tev çi fehm kirin? Mar dixwaze hevaltiyan xirab ke, ama ew dîsa dikarin bibin heval, o mar jî poşman dibe. Aferin. Yani yek li me xirabiyê bike, gele meriv wekî wî neke, meriv başî nîşaneyî bide, ne wisa? O ew poşman be ser da. Erê, aferin.